Ew karî ku DAIŞ kir yek bi yek îcram û xirabî û kuştin û sebî û keçî xelkî birevînin û bikine cariye hemû mustenedatî wîna di kîtabî me yê fiqhî de hene yan nînin? Belê wella hene. Û min dikarim bi bersiv jî bidim bi belge û bi sehîfe û bi jimarî sehîfe jî yek bi yek bidime xuyakirin. Welakin mixabin me ji bîr dikin jiyanî Pêxember eleyhî selatû weselam, me Qur'ana pîroz ji bîr dikin, me hedîfê Pêxember eleyhî selatû weselam ji bîr dikin. Jiyanî Pêxember eleyhî selatû weselam jiyanekî li gel her kesî jiyan kiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ji Mekka Mukerrem penaber bû hatiye Medîna Munewwer, li Medîna Munewwer hem muşrikî ereb hebûn, hem mesîhî hebûn, hem cihû hebûn, hem munafiq jî hebûn, hem misilman jî hebûn. Pêxember eleyhî selatû weselam li gel wan peymanek îmze kiriye, naswer kiriye bi wesîqetul Medîne, Peymana Medîne, got me tev birayî hev in, me tev xelkî vî welatî ne, me tev bersivê bidin wextê ku dijmin êrîşî me bike, me tev berpirsiyar in. Di eynî weqt de her kes azad e li malî xwe go karê xwe yê taybetî xwe bikî. Mixabin ewa emro nîne.